Mihemed Xelîl Ebdî ye. Li zanîngehê ez wek endamê NÇZ'ê Navenda Çavkaniyên Zanîngehê û her wiha ez mamoste me li Peymangeha Bijîşkî û îsal jî fakulteyeke me nû vedibe ew jî bi navê Fakulteya Zanistên Bijîşkî ya Teknîkî. Ev xwendin tê de çar sal in. Îsal em bi sê beşan dest pê dikin. Beşê ê hemşîretê 35 kesan piştî hevyazbariyê. Eger xwendevanên me tê de bi ser kevin, va 35 werine cem me, ê gor hejmarê ku me ew kirî, em dikanin wan baş perwerde bikin. Û beşeke din jî ê lezgînî ye, ew jî 25 kes in. Û beşê sêyan jî ê laboratuvar e, ew jî 20 kes in. Yan tevahî dorê yanî 60 kesî em îsal di fakulteyên nû de ew bikine, hembêz bikine di Zanîngeha Kobanê de. Xwendin di Fakulteya Zanistên Bijîşkî ya Teknîkî çar sal in. Di va çar salan de eger xwendevan bi serkeftî dest bixîne ew her çar serê xwe û dîploma xwe bistîne, dikane pişt re di astin yanî hemû beşên ê tenduristî de kar bike, taybetî nexweşxanan de karin derve nexweşxanan jî kar bikin, lê bi rastî yanî astê wan di alê zanîngehê de mestirî ew ê ye, peymangehê ye, yanî derçûyên peymangehê asta yekem e cem e, di ser wan re niha derçûyên ê ev fakulteya nû ye. Yanî ji bo ku hinek xwendevan dipirsin yan divê yanî piştî em derbiçin yanî kê çi karê me derve bide. Karê wan kê 100% ji bo ku ew ê wan xwendinên wan çar sal li mestirî peymangehê va ew di her saziyê de yanî werin wergirtin wek dîplomê wan a, wek pisporê wan a. Piştî çar salan ku eger derbiçin dikanin bi rastî hîn berdewam bikin yanî di asta mestir de ji hevalê xwe hîn cudatir bin ewana jî li ser mastêrek kanin yanî bistînin. Piştî mastêrek kanin doktora jî ew bikin. Kanin di astî zanistê de astî praktîkê de em hêvî dikin hemû xwendevanê ku îsal di werin cem fakultê bi rastî yanî bi zanisteke bilind, bi zanabûneke bilind, bi praktîkeke hêja derbiçin, herî serkeftî bin xwendevanê me û em hêvî dikin zanîngehê me jî bi rastî her tiştî hanê ku pêwîst be ji wan re pêşkêş bike.